Parîs, Parîs, Parîs weke ku bi fransî jê re dibêjin Paris. Ev bajar erê bi Birca Eyfelê û bi Dêra Notre Damê û Çemê Senê ve tê naskirin û Montmartre û Champs-Élysées û operaya wê navdar in, lê belê ev hemû ji bo turîstan in. Xelkê Parîsê qet naçin serdana van deveran. Lewre wan xweşiyeke din ji xwe re kiriye adet. Ji bo ku mirov bajarekî nas bike, divê mirov mîna xelkê wî bajarê bijî. Yên ku li vî bajarê jiyane dizanin. Parîs ew dever e ku li dinyayê herî zêde turîst tên serdana vir a. Lewma jiyan li wan deveran diherike ku dûrî deverên turîstan in û piçekî jî ji wan xalî ne. Kultur û çanda vî bajarî ya herî navdar çanda kafe û terasên wî ye. Bi fransî nabêjin em biçin qehwê, dibêjin em biçin terasekê. Rûniştina li teraseke Parîsî berî her tiştî temaşekirina jiyana bajêr e ku diherike. Hingê temaşeyeke daîmî ye û ew geremol û qerebalixiya bajêr li mirov hay jî nabe. Li her taxa bajêr li kolaneke dîrokî an meydaneke wiha ku ji nişka ve derdikeve pêşiya mirovî, jiyanên cuda hatine embarkirin ku hêjayî dîtinê ne. Piştî jiyan û serborî û dîrok û trajediyên xwe ve Kurd îroj li çar parçeyên cîhanê, li çar aliyên cîhanê belav bûne. Çi Kurdên Kurdistanê ku em behsa çar parçeya dikin, vê dawiyê em dizanin ku êdî behsa Kurdên Ewropayê, Kurdên Kafkasyayê û Kurdên Xorasanê jî dibin. Kurdên Xorasanê ku heta dewreke nêzîk jî li ser wan gelek tişt nedihat zanîn, ji ber ku di nava Kurdan de qutbûyînên pir cidî hebûn û bi taybetî jî miletên serdest, dewletên serdest yê ser Kurdan ve hewl didan ku Kurd negihîjin hevdu. Lê belê deng û awazê Kurdên Xorasanê, çîrokên wan, dîrokên wan û nivîsandinên wan êdî gihîştin Kurdên deverên din jî û di nava wan de weke cihekî delalê ji xwe re wergirt. Yek ji wan dengên Kurdên Xorasanê jî Yelda Abbasî ye. Yelda Abbasî bi strana xwe ya Lêyarê bi taybetî êdî di nava muzîka Kurdî de bû stêrkek, bû gula civaka Kurdî û Kurdan jê hez kir. Bû mêvana vê bernameya me jî me pê re behsa Serborî û jiyan û kar û xebat her wiha hêvî û daxwaz û xewnên wê jî kirin. Yelda Abbasî bi wê kurmanciya xwe ya delal, bi wî rûyê xwe yê geş, bi wê sohbeta xwe ya xweş ji me re bi rastî em hem bi çîroka xwe, bi serboriya xwe mes kirin, hem jî em li nava seranserê Kurdistanê gerandin, çi ji Xorasanê heta bi Diyarbekir û Wan û Cizîr û Hewlêr û Rojava û Qamişlo û Tirbêsipiyê ve. Yelda Abbasî li Parîsê bîsteke din li bendê bû. Yelda Abbasî kurdeke Xorasanê ye lê her wiha hunermendeke dengxweş, zarşêrîn û navdar e jî. Di 12 saliya xwe de bi teşwêqa diya xwe ya navdar ve dest bi muzîkê dike û hingê fêrî lêdana dutarê dibe. Yelda Abbasî bi kubarî û delaliya xwe ve û bi xweşiya deng û hunerê xwe ve di qada guhdarên Kurd de pir zû hat naskirin û jê hat hezkirin. Lewre wê stranên folklorîk yên Kurdên Xorasanê nû dikirin ku di wan de behsa trajedî û serboriyên Kurdên surguniyê dihat kirin. Mîna strana Yarê ku dibêje Ez ku îroj pir xemgîn im lê yarê, çav li bînan digerînim lê yarê, nîşan ji te ez nabînim gul narê, Dîdar maye qiyametê hevalê. Ez ku îro pir xemgîn im lê yarê, lê yarê gul narê. Çav la bînan digerînim lê yarê, lê yarê. Em li Parîsê li Yelda Abbasî rast hatin û me pê re li terasên kafeyên Parîsê Sohbetek li ser wê û kar û bar û jiyana wê kir. Yelda xan gelek spas ji ber ku te qebûl kir ku tu tev li vê bernameyê bibî. Em kêfxweş in ji ber ku em li te dinerin bi kincê te, bi cil û bergên te. Û bi stranê te û wî dengê te yê xweş tu di nava Kurda de êdî bûye sembolek û ne tenê sembolek her wiha sembola Kurdên Xorasanê jî û tu pir pê tê naskirin bi taybetî jî strana te ya Lêyarê ku em ê di vê bernameyê de behs bikin. Sipas her çawa ser çavan. Gelek sipas. Tu dikarî piçekî ji me re behs bikî te çawa dest bi muzîkê kir? Ez li Xorasan li malbatekî pir mezin û hunerî mezin bûm. Dayika min wexa ji hunermendanê pir gêr û Ew jî gelekî navdar e, ne? Erê erê. Li dorana qebl ez înqilab li Îranê bû. Hinga metê bavê min Mahbanû Şîrwanî, Mahbanû Abbasî ku xelk pir baş ew nas dikin. Ew jî yekê jin bû ku li Îran, li Xorasan, li bexşê Radyo Kurdî, li bexşê Kurdî pir mezin bû û pir dengekê xwe pir xweş bû. Yekê jin bû ku stran dibêje û dixwend. Erê. Em dizanin ku li Îranê zimanê Kurdî bi awayekî fermî qet nehat qedexekirin. Destûra Îranê jî rê dide ku ew zimanên din ku li Îranê dijîn teva edebiyata xwe bên perwerdekirin, lê siyaset tiştekî din e, ji ber ku di warê pratîkê de elbet dê hewl bidin zimanê serdest lê serdest be. Ji ber wê ye ku gelek hunermend û nivîskar û stranbêjên kurd yê ku li Îranê dijîn, kurdên rojhilat in, ew bêtir bi farisî, bi zimanê serdest stranan dibêjin. Ê te jî em dizanin ku te bi farisî jî stran gotin, lê te bêtir bi kurdî got. Ew tercîh ji ku tê? Te çima bi kurdî got? Ez vexwe kurd im. Kurd Îran û pir iftixar dikim ki ez kurd im. Hînga ez sa pasdariyê zimanê dayika xwe sa hifzkirine va zimana min tercîh da ki kurdî bixînim ve armanek min jî heye ku dixwazim dengê min dengê xelkê kurd li Xurasan bigînime ku li dinya. Ki kurd jî hene li Xurasan, kurd jî jiyan dikin li Kurdistan, Xurasan û kêm ninin pir zêde ne û ez dixwazim dengê wan jî bigînime kurdê ku li dinya li her derke hene. Em dizanin ku kurdên Xurasanê ev 400, 450 sal in ku ji gelek parçeyên Kurdistanê bi taybetî jî ji bakurê Kurdistanê ber bi wê derê ve koç kirine û niha êdî Li herêma em bêjin Rohilatê Îranê, bakurê Rohilatê Îranê ser sînorê Efganistanê herêmeke Kurdistanê ya nû çêbûye, em jê re dibêjin Kurdistana Xorasanê. Gelek kesan heta dewreke nêzîk jî nizanîbûn ku li wê derê nifûseke xurt ya Kurdan heye, lê em dizanin derdora du milyon, du milyon û nîv Kurd li wê derê dijîn. Lê dîsa jî civateke rojhilatî ye. Gelo ji bo civakeke rojhilatî ne zehmet bû ku kiçek rabe û bi kurdî muzîkê bike? Te zehmetiyê wê jî dîtin? Zehmetî feqet sa kurdan nene li Îran jin nikûn bixînin. Ema ez malbatê min rê li ber min vekir û ez pir li vî rêya Musemem û ve îrade qedemê xwe danî ve ez dixwînim ta îro jî mesele pir samira çêbûye li Xorasan li Îran pir çêbûye ema xwe ez ji armanê xwe dest nekişando ta îro jî ez dexînim ve ta rojekê ta rojekê ez nefes bikişînim jî dexînim. Kiç li Îranê zehmet bûn û civaka Kurdî û civaka Îranê teva miletên din Tu dikarî piçekî behs bikî çawa tesîreke çawa li hevdu danîne? Li Xorasan qet Kurdan jiyan nakin. Li Xorasan Kurd hene, Fars hene, Turk hene, Belûç hene, ere. Ema jinên Kurd li Xorasan azadiyê xwe baştir hene. Ji miletê din baştir e. Ere ere. Dexînin li daetan salê pêş azadane li daetan dexînin stran Dotar le xistin. Mesela Banu Şîrvanî mamosta Banu Şîrvanî mamosta Sîma Bîna mamosta Sîma Bîna ve xwe de wî ke pir tesîr hilgirtiye ji Banu Şîrvanî sa xwendine kelamine Kurdî. Ez difikirim ki ez fêr dikim ki li Xorasan jinên Kurd azadiyê xwe pir baştir hene sa dengbêjî sa xwendin ve problemek nine. Ez haka fik dikim. Saet xweş. Yelda Xan, em dizanin ku dayika te Roya Îsmaîliyan ew bi xwe jî weke te behs kir ji di aliyê hunerê de gelekî navdar e û dengekî wê yê pir pir xweş heye. Lê erê wê di dewreke wiha de dest pê kir gelekî berî te bû. Gava ku te dest bi muzîk û hunerê kir dayika te di warê te de ji bo te ji ber sebeba te zehmetî kişand. Çawa alîkariya te kir ya nekir? Erê 100% alîkariya min pir kir. Dayika min ez hemîşe dewîjim sa min ra sermayek menevî û sermayek hemîşe sa min ra sermaya malî û menevî bûye sa min. Ve ew ji pir arezûyê xwe ew doran dest kişand. Sako ku ez feqes bigihîjim ew roya û arzûkê we xwe de xwest bigihîje ema xwe li Îran ne şerayet cûr nebû بعد از انقلاب شرایط مهیا نبوو سا و کارا. دایکا من پر سامرا زحمت کشان و از ممنوندار و قدردانه دایکا خو و از دخوازم سا دایکا من آرزوی دایکا من بو که از روژک بوم استرکک ل آسمان هنر خراسان و هنر موسیقی کردی و کل دنیا. Her stranek teqez xwedan çîrokeke ye jî. Gelo çi ye çîroka her stranê? Bi taybetî jî çîroka strana Yarê ku folklorîk e û dengê Yeldaya Kurda Xorasanê gihandiye Kurdistanê. Yelda Xan, em dizanin ji ber ku di vîdeoyê te de yê ku li ser înternetê digerin komeke te jî heye. Em dizanin gelek xanim û gelek mêr bi hev re stranan dibêjin. Kî ne ew? Ew kom çawa hat avakirin? Çi kes in? Kî ne? Çi dike? Tu dikarî behs bikî ji me re. Ez koma xwe li salê 94 li Îran li Têhran teşkîl da we navê Nazar. Nazar jî Nazar jî naveke kurdî ye we manayê keçike purnaz û keçike delal. Grûpa min, koma min ezê sabit çend kes hene ku hemîşe we hemrayê min hene. Mehzad Xiredmend giştê ezê grûpa min heme hemû Fars in, Kurd nin. Ema xwe ji musîqiya Kurdî û musîqiya folklorîkê Xorasan pir hez dikin û hemîşe dixwazin ke ve me re bûn. Mesela Mehzad Xiredmend heye ke li koma min kemançe lê xine. Ferîdê Sersengî sazê Kûbeyî tombek û wina lê xine. Maral Xelîlî erbane lê xine def. Lê em dizanin ku mesela di koma we de hindek mêr jî hene. Lê Îranê tiştekî nû ye ew e. Na nû nine ema xwe bi hindek caran hevalê min ê Mehmûdê Nozerî sentûr lê xine va min re heye. Hinga Mîlad Elîpûr, Elîreza Mehdîzad ku li Ewropa jiyan dike ew jî vera çend bername hatiye. Koma min haka û geç caran ez ve geçin terim, geç caran ve zilaman terim. Lê we çawa hevdu nas kir? Hemû çawa gihîştin hev? Ez li Îran li ser înternet û li ser Instagram ez wan van hevalan nas kir û muzîsyene pir baş hemîşe search te kir û haka em gihîştinî we hev re sa melekirina mûsîqiyê folklorîke Xorasan û Kurdî. Ji xwe gava te behsa muzîka folklorî ya Xorasanê kir, bivê nevê ew strana te tê bîra me, strana te ya ku xelkê Kurd hemû nas dikin ya Lêyarê. Heta gava ku li Bakur me li wê stranê guhdarî dikir me got ev behsa çi dike? Em çûn me hewl da ku em çîroka wê nas bikin. Çîroka strana Lêyarê çi ye? Çîroka dastanê Lêyarê waqî ye ji tarîx de ji ez fikir bikim sa Trajediyeke ne? Erê trajediyeke trajediyek xas sa xelkê Kurd e. Dastanê wî da girê sa 150 sal pêş zemanê ku Ozbek û Tirkmenan hemle kirin li Xorasan dastanê ere ere dastanê du aşiq û meşûqe ve navê Behmen û Gulnar ku wa dastana Behmen sa meşûqê xwe Gulnar dibêje. Ew zemaneke da Behmen davêje ser Gulnarê. Ere ere. Ema ez çun ji ez geçim va kelama xan şêre va trajediya şêre va melodiya ez turek bernamêrizî kir ki mesela jin û mêr ve hev re bixînin çend sixiştiyan mêr dixîne ji zimanê Behmen sa Gulnar çend sixiştiyan jî Gulnar sa Behmen dixîne. Belê ji xwe me ew dît ew di vîdeoyê de jî ew heye. Hînga erê dastanê va melodiya wa ke sa Trajediya Kurdan e saz ew zamana ke ceng bû hînga Behmen dagire li bînan ve dewîne ke Gulnar birine. Gulnar birine û hîsîrî birine û sa meşûqê xwe dikin. Ji ber wê dibêje dîdar maye qiyametê. Ji xwe gelek Kurdên me yên Bakur yên mîna me, me nizanîbû ku dîdar ji bo di farisiya kevn de jî û li cem Kurdên Rojhilat jî dîdar hevdîtin e yanî randewiya wan, qewlê wan, civana wan ku maye qiyametê. Tê de dibêje, Çav li bînan digerînim, nîşan ji te ez nabînim, dîdar maye qiyametê Gulnarê. Erê va Behmen sa Gulnar dexîne hînga Gulnar jawa aliya sa Behmen dexîne derdê dilê min karî ye histiri min gurre na derdê dilê minî pir in histiri min gurre gur in ji hîsiriyê min bigirin va jî Behmen Gulnar sa Behmenê dexîne. Îroj li çar parçeyên Kurdistanê û parçeyê pênca Ewropa û em bêjin parçeyê şeşa Kafkasya yê hefta jî em bêjin Xorasan e, mirov dibîne trajediya wan wek hev e. Lê kulturên cuda di nav wan de hene. Em Kurdên Bakurî di wê baweriyê de ne ku kultur û rabûn rûniştin heta kinc û qiyafetên Kurdên Xorasanê piçekî ji Kurdên din cuda ye, bi taybetî ji Kurdên Bakur û Başûr piçekî cuda bûye. Ev cudabûn çawa tu dikarî binirxînî? Yanî rabûn rûniştin, kultur, ziman û kincê wan çima ewqasî ji hev du cuda bû? Tu çi dibêjî li ser wê? Ez nizam, ez ji zemanî ke ez bî Kurd Xorasan kulturek xwe yê cuda hene. Sa gênc û sa cilûberg û sa mûsîqî û ez pir tefavutek bisiyar ez dibînim li mûsîqiyê mesela mûsîqiyê Xorasan û mûsîqiyê Kurd Xorasan û mûsîqiyê Kurd Kirmanşa û Kurdistanê Îran li qerbê Îran. Hemû cilûberg jî ferqê xwe pir hene. Mesela cilûberg li menteqê Xorasan jinan şelwar li xwe dikin û giras û şalê tavûsî û gar û kom û ve sike û na ema xwe li Kurdistanê Îran haka nine. Pir tefavûtê xwe pir heye. Hunermendeke mîna Yelda Abbasî ku weke keçeke Kurd bi ser ketiye, çilo dinirxîne vê serboriya xwe? Zehmet e gelo ku mirov bigihîje vê astê. Kurdên Xorasanê heta dewreke nêzîk jî ji aliyê piraniya Kurdên Kurdistanê ve nedihatin naskirin. Me sohbet anî ser jiyana Kurdaniyê jî û hunerê wê jî. Yelda Xan, em dizanin ku her hunermendek, her muzîsyenek rêyek, rêbazeke wî ya çêkirina stranan heye. Yan pêşî melodiyan ava dike, paşê li gotinan digere û lê siwar dike, yan jî pêşî helbestan dinivîsîne û paşê li gorî wan helbestan melodiyan dirust dike. Lê Yelda Ebasî stranekê çawa çêdike? Ez der heqîqet melodiyê folklorîkê Xorasan û meqamane pir qedîmî, meqamane kurdî bazxanî dikim. Hînga sa întixabê şêr çon bîşterê kelaman întixabê şêr haka ke mêr sa jinan dixwînin. Ema xwe zeman ke ez bixwam ew melodiya bazxanî bikim gej helbestan kimek texîr bidim. Ji zemanê jin bo sa mêr. Hînga sa întixabê şêr ez ji mamosta Sipayê Layîn pir hemîşe alîkariya min dike û pir komek digirim ji Mamosta înga sa icra kirine melodî ke ez va melodiya çer bixînim. Dayika min hemîşe me re dayîjê ke mesela virage haka bixînî erê. Haka bixînî haka mexî haka pir şehrî de bi debîjê ke mesela be gel natê melodiyê qedîmî û icra icra natê melodiyê qedîmî û esîl bû. Ez sa întixabê melodî pir hemîşe diqet dikim ke melodiyek întixab bikim ke ez ji melodî hez bikim. Melodî gel canê dilê min rûne. Hînga ew melodiya sa xelk icra bikim ke xelk jî ji hengine taze û kelamane teze hez bike. Yanî tu pêşî muzîkê ji bo xwe çêdikî. Erê. Lê em dizanin ku hindek hunermend hene carna stranan çêdikin bi rastî jî nexweş in, carna stranan çêdikin pir xweş in û carna jî ji bo ku albuma wan tije bibe ji ber ku têra xwe stranê wan tune hema stranên berçovî çêdikin. Ê te jî qet stranên wiha çêbûne ku te gotiye erê min ev stran çêkir lê min jê hez nekir. Erê pir hene, stranê min pir hene ke li arşîv mana û ez hîn ewna bela nekire çun xweşê min nehatiye ya mesela li sa doranek bûye ke bû ez ji melodiyek hez kirim û xwendim û helbest jî texîr daya ema mesela bed ez yek ma du ma dîme ke va strana ew ke ge bû ke sa bela kirin ke xelk jî hez xelk jî hez bikin nine hînga maye li ser arşîv û Nizam şak rojek mesela texîr bim li helbest li melodî hînga bila bikim li ser înternet û saytê xwe. Xelkê me guhdarên muzîka kurdî bêtir tu ji stranên te lê ji dûranê nas kirin. Ji vîdeoyên te tu nas kirin, li dengê te guhdar kirin û zanîn ku di nava kurdan kurdên Xorasanê de Yelda Ebasî heye û bi vî awayî bûn heyranên te. Lê gava ku tu çûyî nav wan, çû parçeyên din yê Kurdistanê pêşwaziyeke çawa li gel te kirin? Ez Bakurê Kurdistan pir çûme. Şarê Van, Mardîn, Dersîm, Diyarbekir, Stenbolê carek ez çûm min girtin. Ema xwe Bakur pir hemîşe îstiqbalê min pir baş îstiqbal dikin û ez destbûsê yekayekê xelkê kol de Bakur hemîşe heme. Tu li Stenbolê çima hatî girtin? Yani dewleta Tirk çi ji te dixwest? Dewleta Tirkiye em girtin sawike ez Kurd im. Ji li Îstanbul jî xelkê Kurd pir hene ew ez çûm sa konsertek Kurdan sa min re bergozar kirin li Îstanbul ez fikir dikim 4-5 milyon Kurd hene ke jiyan dikin. Xelkê Kurd li Bakur pir hene û ez hemîşe terim Bakurê Kurdistan û dixwînim Kurdî dixwînim ez fikir dikim sa va mesela. Ew gelekî tirsiyan ku Kiçeke kurd rabe û bi kurdî strana bêje. Ji dengê kiça kurd tirsiyan qey? Ere, ez fikir bikim tirsiyan. Lê pirseke din jî ez dixwazim bikim. Îroj temam tu di nava kurdên Îranê de jî û tu a başûr jî taqîb dikî û yê bakur û tu rojava jî dizanî. Halê kurdan wiha ye lê di ber vê trajediya û serboriya wan ya dilêr de ya dilêş de her wiha huner jî pêş dikeve. Tu îro gava ku bi giştî li çarçoveya muzîka kurdî dinerî, muzîka kurdî bi ya te, bi fikra te, muzîka kurdî çawa ye, baş e, pêş dikeve an kêm diçe? Na pêş dikeve. Elan xelk li Xurasan, li kul derê Kurdistan hene kesa musîqiyê kurdî pir zehmet dikişînin, musîqiyê kurdî telfîq dikin ve musîqiyê mesela klasîk, pop, caz. Ez fikir bikim ki eger ku va telfîqa va Karkirin li ser musîqiyê kurdî baş bû. Mesela ez wexa eqîdeyê min wexa vayekî musîqiyê kurdî esîl icra bikim. Mesela carek ve sazê îranî û sazê klasîk tev li hev bikim û musîqiyek rind iraye bim ku cevan jî musîqiyê kurdî guh dagirin. Eger ku va telfîqa va karkirina li ser musîqiyê kurdî baş bû pêş dikeve ve ku li donyayê hez dikin li ji musîqiyê kurdî. Tu di nava muzîka kurdî de çi klasîk çi modern tu herî pir ji kê hez dikî? Ji xeynî Yelda Abbasî ha herî pir tu ji kê hez dikî? Musîqiyê kurdî ez pir Mezher Xalîxî, Hesenê Zîrek, Şivan Perwer, Leyla Ferîxî, Merziye Ferîxî, Cîwan Haco, Ahmet Kaya pir hez dikim û hemîşe Ahmet Kaya jî tu jê hez dikî? Erê, çima na? Tu ji Tirkiye Ahmet Kaya fam dikî ji ber ku wî tenê stranek bi Kurdî got û ji ber wê jî bû sebeba wî ew stran. Erê na ez Tirkî halî nabûm û Tirkî nizanim ema ew strana Kurdiyê Ahmet Kaya ez pir hez dikim û A Karwan. Erê. Belê. Sipas. Qêrîna te ya çi bû gewrê, kîjan hovan qiranîbûn ser min û te? Behsa miletekî dikim ji te re, ku bav ser jê kirine, zarok qirk kirine, qîzên wan revandine û firotine. Yên mayî xwe di newalan re avêtine. Piştî talanan em li xwe vegeriyane û em stranên xemgîniyê dibêjin, lewre me xwe di wan de nas kiriye. Û her strana ku ji min dihat pirsîn navê te dinehewirînin da ku em ji bîr nekin bê em ji ku hatine.